ji Kobani lîstikvaneke transferî tîma Barcelonayê bû. Nûçeyekî wisa were pêşawa wê nûçeyekî gelekî xweş be ne? Em heneka nakin, em qala tiştekî cidî dikin. Berî em xal bikin, em binêrin Barcelona tîmek çawa ye. Ji bo ku yê nizanin em bêjin Barcelona tîmeke Katalan e. Bawekî fermî di nav Spanyayê de dilîze. Di Lîga Mezin a Spanyayê de, di La Ligayê de dilîze û li gel Real Madridê her du tîmên herî mezin ên Spanyayê ne. Barcelona di hema demê de di Lîga Şampiyonan de dilîze hema biçe her sal û gelek caran jî ev kupa girtiye û li dinyayê yek ji tîma herî navdar û yek ji tîma ku gelek hezkirên wê hene. An hem çima qal dikin ji ber vê yekê. Yek ji lîstikvanên berê yê Barcelonê Oliver Presas îsal çû Kurdistanê. Hem çû başûr hem jî çû rojava. Li wê derê projeyekî da destpêkirin ji bo ku zarokan bigîne. Zarokan bike lîstikvan û bi vê lîstikê kêfa zarokan bîne wan ji şer, ji pevçûnê, ji jiyana xerecîrê hinekî dûr bigire. Proje ev e, armanc ev e. Oliver Presas li vir pêşengiya wî de weqfa Barcelonayê û hin saziyên sivîl bihev re vê projeyê birêve dibin. Wê kengê dest pê bike 25 Pûşberê yani 25 Hezîrana 2025 vê proje dest pê bike. Heta kengê heta kewçêra 2026 Lîgek wê çêbe di nav vê salê de û armanc ew e 60 lîstikvanî tevî vê lîgê bikin. Ji kîjan bajaran ji bajarên wekî Hewlêr Silêmanî, li Rojava jî ji bajarên wekî Kobanî, Tekbar, Rexa, Hesekê û herî wekî din. Zarokên temen di navbera 8 û 14 de wê hilbijêrin. Hem keç hem kur. Bifikir ku rojekê em nûçeyekî wisa bidin ji Kobanî lîstikvaneke yan jî ji Kobanî lîstikvanekî transferê Barcelonayê bû. Em çima dibêjin lîstikvaneke yan lîstikvanekî ji ber ku çiqas tîma mêran a Barcelonayê navdar be ew qasî jî tîma jinan a Barcelonayê di Lîga jinan de navdar e. Loma em her duyan dibêjin. Ji xwe di nav projeyê de jî zarokên hem keç hem kur wê bigirin, perwerde bikin, ger bi serketî bin ji nav wan wê hilbijêrin. Eger proje bi ser bikeve, eger yên me jî bi têra xwedînê derkevin, îhtîmala mezin e ji nav wan lîstikvan derê. Belkî rojekî em vê nûçeyê bi vî awayî bidin. Ji Kobanî lîstikvanekî yan jî lîstikvaneke transferê Barcelonayê bû. Çima nebe? Bibe wê çi be, bibe wê gelekî kêfa me were. Em hêvî bikin wê bibe û em ê ji nûçeyekî wisa bidin.